ev video stranbej nesihan êdîşê beriya çend heftiyan di dema mêvandariyekê de nişkê ve hatibû kişandin û li ser medya civakî hatibû belavkirin. Wê di demek kin da bi vê strana Cemê Sînaniyê ve li ser medya civakî deng vedabû û hezaran kesan eciban dibû û li ser malperên xwe parvekiribûn. Cem û Cemê Sînaniyê kul bikeve mala bavê xizaniyê hewara Xwedê. Êdîşê li baxçeyê Qeleha Wanê çîroka vê vîdyoyê û ev strana kevnar bo dengê Amerîka vegot. یعنی ما ویدیویی که خدایی کشه و راستی هم سر بالخونه رو نشته و مچاوت خوار حوالا گفت سرانه که ویژه جمع سینانیه و گاوی هات بیرامن و مگوت گرک تشته خواشی من راستیشی و دنگ بیجش بو ما همی تشتای جدایه یعنی چند امسرانی نو گهتار بکنجی دما دنگ بیجی مروف گهتار کرد مروف شخوا حتی دلی خوا هیست کردن یعنی Strana Cemê Sînaniyê ji aliyê lêkolîner Zeynep Yaşê ve di arşîva Kolombiyayê de hatiye derxistin. Li gor lêkolîner Yaşê, ev stran beriya 108 salan ji aliyê hunermendê Suryanî, Xosrov, Malool ve hatiye vegotin û strana herî kevnara Kurdiyê ku cara yekê li ser plaqekê hatiye tomarkirin. Pişbîlî ku serî de hatiye yani cara ewl hatiye tomarkirinê jî pêvetir بحث بلنگازیت کرد بحث فقیریت کردن êdîş her wiha bi dengê xwe yê hêja stranên Ermenî jî vedibêje. Yelatani tapkelatsi Langov zargiz yertebatsi Gulom tuncel salatsi êdîş ku li zanîngeha Wanê beşa muzîkê dixwîne û ev sê çar sal e wek profesyonelî jî di nava Koma Aryenê de cih digire, dixwaze bi taybet ser stranên Kurdî û zimanên dinên rojhilata navîn bixebite. Zimanekî dî jî zimanekî rojhilata navîn bêjim ew ziman jî ew muzîk jî dengê me yetin. Ji xwe ez ê dengbêjiya jî bêjim bila ez hez bikim hindik muzîkê dî jî bikim yani. Êdîş ku piştî hêza medya civakî û xwestekên şopînerên xwe yên bo stranên kevnar dît, ew di hewil bide ku li gel xebatên xwe yên akademîk li gor daxwazên guhdar û şopîneran jî tev bigere. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.